Ku Kahîn Fetah li nava stûdyoyên yana li Duhokê li Kurdistan 24 de digel me dabît. Kahîn bi xêr hatî bo stûdyoyên Kurdistan 24. Ez pirsyara wê yekê ji dest bikim. Wîsam Riziq rahênerê yaneya Zaxo serkeftî bû di destpêka yariya xwe de ku li hemberî Talebe yarî kirî û yê serkeftî bû di hilbijardina pêkhateya xwe de digel yaneya Talebe ku yariya borî bû. Êvar baş, belê eger sehkeyne yariya borî beramber yana talebe şên bêjîn ku hilbijartina wî li destpêka yariyê ne ya pêdivî bû bi wan yarîzana yan cihêt yarîzana bi vî şêwazî belav keyt nav pêkhatiyê serekî de eger em sehkeynê cihê çendîn yarîzana ne ew cihêt wan diriz bûn yan jî erkê dayne van yarîzana ne ew erke bûn ku tu bêjî Ku yana Zaxo ev yarîzaneyên înayne bo van erka pê encam dedin. Ji ber vê çendê dibînî her di nav yariyê de erkê çendîn yarîzana hatine guhartin û cihên çendîn yarîzana hatine guhartin. Her çawa bîtin şikestina yana Zaxo beramber Talab em şên bêjîn beramber yaneyekê ku rahênerê wê borî Talal El Bilûşî yê Zaxoyê borî bû. El şikestin beramber evê yanê bêjîn şiyaneyê tevrik bîtin dê êşana xwe hebîtin bo werzê yana Zaxoyê ev sale. Baş e. Kahîn, vegeriyana Emced Etwanî di nava pêkhateya Wîsam Rizixî de dê ya çawa bît? Van hemî stêra di nava yaneyekê de Wîsam dê şêtin lê serkeftî bî destpêkê de destnîşankirina van hemî stêra li pêkhateya xwe serekî taybet piştî vegeriyana Emced Etwan. Bêguman vegeriyana Emced Etwanî êkiş xalêt giring bû yana Zaxwe ji ber ku hebûna Kaptin Emced Etwan di nav pêkhatî de moraleka dî dete yana Zaxo, piştevanê Zaxo û yarîzanê Zaxo ku bişêtin astekê bilindtir pêşkêş ket. Hebûna pêkhatiyekî ku li hêlên singî û nîva yarîgehê komeka stêra tê de hene, Ji ber vê çendê erkê Wîsam Rizqî bi zehmettir lê diketin. Kîş yarê kîş yarîzan amade nabîtin û di kîş yariyê de dê bi kîş pêkhatî ête di nav yarîgehê de. Ji ber vê çendê bînî erkê di gelek yarîzana têne guhartin di yana Zaxo de. Êkcar eger em sehkeynê li hêlên singî bo nimûne dê çawa Şêrkoyî bi kar înim, dê çawa Emcedî bi kar înim Tevrûkeda Nasirî, Êcî Tay, evan yarîzane hemî ew yarîzane dişên serekî encam den. Erê ez vêrê de pisyar dibite ew Wîsam Riziq Dê şêtin sere deriyê li gel van yarîzana ketin et borîna werzî de ku ev yarîzane yedekiyê bêjin razî bin an pişên pişêtin arîşeyî arîşe çênebin di nav tîmê de ji ber ku ev xaleka geleka giring e et tîma hevrik de demê ku tu yarîzanekî bihayê bo nimûne Êçêtay yan jî Nasirî yan jî Şêrko û Usame an jî Emced Elî Ebûd ev ew stêre ne ev ê bêjin şên serekî bikin teryaneyeka hebit di xula Iraqê de. Demê eve bîte yedek arîşe bû yana Zaxo dê çêbin, çênabin Baş. ji stêrên mezin. Ev xale dê geleka giring bîtin. Baş e kahîn par yana Zaxo yek ji hêlên wan ku hêla berevaniyê ne, hêla bergiriyê ne weke em dibêjîn, ev hêla geleka baş bû. Kêmtirîn gol li hemberê yaneya Zaxo hatibûne tomarkirin. Evî şirovekarên futbolê û hezkiriyên yaneya Zaxo bi taybetî kiribûne dûla. Hindeka digotî, bergirîkarên ya nehaza xwe gelek baş in, ji ber hindê kêm golan li hatine tomarkirin. Hindekî dî digotî nexêr, Elî Kazim ku golparêzê wan e, gelekê baş e. Tu çawa dibînî weke şirovekareke futbolê û taybet hêla bijîn ya bergiriya ya nehaza xwe hatiye guhorîn, bergirîkarê niyetî înay? Belê, eger em sehkeynê di werzê borî de hêla barevaniya Zaxo li gel gulparêzî ev her du kel astekê gelekê bilind bûn. Em şên bêjîn di ev sala de ev pisyara bersiva vê pisyarê dê te dan piştî guhorîneka timam di hêla barevaniyê ya na Zaxo de çêbûy bi tenê bêjîn ji yarîzanê serekî Ehmed Îbrahîm ma. Bêguman yanî xala cêwaziyê diyana Zaxo da bi dîtina min dê her Elî Kazim bîtin ew golparêzê piraniya yariya şiyay yana Zaxo pêl te di nav yariyê de û bûye egerê wê çendê xalên yana Zaxo zêdetir lê bên çi givaştin kevne ser yana Zaxo yan jî tîmekê beramber Zaxo yariyê encam dedin Zaxo di astekê xirab de bi dibînî Elî Kazimê şiya ye. Yana Zaxo bi zivrîn te di nav yariyê de careka dî çi bi xilaskirinên xwe bin yan jî bibîte pirek di navbera hêla berevaniyê û hêlên hêrişberiyê yên yaneya beramber bi ku bişêtin van delî ve hemiya qurtal ketin. Dîtina me Elî Kazim ji wan yarîzanê di gelekê di baş e ku di nav yana Zaxo de û ew êkiş xilaskerê di yana Zaxo e. Çunkî di ev sala de em sehkeyînê hêla berevaniyê ya Zaxo guhorîn ketiyê tenê Ehmed Îbrahîm ji yarîzanê serekî maye. Baş e evrûke kirî li serkeftina Zaxo dê kî bît? Dê Elî Kazim bît yan yarîzanekî dî yan jî li Quwa Cewiyê Mihemed Salih e yan yarîzanekî dî? Bêguman tevrûke de yana Zaxo bi zivrîna Emcetî ku yariye encam detin bêguman kilîla serkeftinê dê Emced bîtin ti yariya evrûke de ji ber ku ew bi şêwazekê dî tête nav yariyê de beramber wê çendê jî dê Elî Kazimî peyvên xwe hebin beramber hêrişêt yana Quwa Cewîye em ji bîr nekeyn yana Quwa Cewîye bî belku it ev sala de it Sehkeynê cada werzişiya Iraqî de bêdengî kar kiriye. Ha înana rahênerê Umanî li gel wê çendê jî înana çendîn yarîzaneka û stêrên Kurd di nav evê yanê de zêde bûyne tê yana Quwa Cewîye de yekê wekî Sîpanî bîtin yan jî yekê wekî Kaptin Ehmed Sabrî bîtin. Zêdebûna evan yarîzana jî tiştekê ciwantir bîtin. Yana Quwa Cewîye jî hevrike her wekî yana Zaxo wekî yana Zawra û yana Şirte ku Hêz hatiye di nav xola stêrên Iraqê de. Ez nizanim boçî bêdengî li layê rojnamevan e û heta piştevan jî ewî bihay nadene ya na quwet cewî ye ji ber ku ew stêrê telbijartiye Iraqê nemayne dide belkû eger tu seh keye pêkhatiyê wê yarîzanê di başê teyn û diyariya borî de beramber kerx şiya tiştekê ciwan encam bidetin. Kahîn Fetah şirovekarê futbolê ji Duhokê tu digel me de bûyî gelek spas.